Edê çime ser mesela ziyanên ku êxîte ser meseleya aborî ya Iraqê û Herêma Kurdistanê û jîn û jiyara xelkî û rizqê xelkî ku bi rastî jî heta nûke Iraq û Herêma Kurdistanê ziyaneka mezin ya aborî ji evî şerî dîtiye. Ez dixwazim bi hejmar bi bala bikişînime ser evan hejmarên evan ziyanên ku ji encama vî şerî çêbûyne. Heta nûke li gor texmînan ev ca di nûke biha hemî wirdekariyên evê 10 milyar dolarê biha bêjim kat heyvekê de Tine di yek mang de çawa bi bihayê 10 milyar dînaran ziyan gehiştiye abûra Iraqê û Herêma Kurdistanê. Weke hejmar bi giştî bi 10 milyar dînaran tête xemilandin, dolaran biborin bi 10 milyar dolaran tête xemilandin. Ev e ziyane tinê ya heyvekê ye ya mehekê ye. Iraq çawa ziyan vê gehiştiye, di çi sektor de ziyan vê gehiştiye? Bi bêguman ya ji hemiya diyartir ew e ku çawa dahata petrolê ziyan dîtiye ji encama vî şerî yê ku çêbûye. Hîn dizanim girtina Hurmizê, Gewriya Hurmizê ev ziyaneyên petrolê têne dîtin lê gelek ziyanên dî jî hene di wiha behs ke. Ya yekem ji ber ragirtina hinardeya petrola Iraqê ku Iraq welateke yanî dahata wê herî zêde zêdetir e ji 91 sedê ya evî welatî li ser petrolê ye. Ev ca dema ku petrol bihête rawestandin nehête hinardekirin bo derve ziyana mezin dahatê wê dikevîtin. Dahata petrolê ya ku ziyan dîtiye Piştî destpêkirina şer ez behsa sîh roja dikem 6.4 heta ku 7.1 milyar dolar in. Wate heta ku 7 milyar û 100 milyon dolarên Emrîkî dahata neftî ya Iraqê ziyan dîtiye. Û ji bilî wê jî ziyaneka dî jî heye keştiyên petrolê yên ku di nava deryayê de mane ku bihêne veguhastin ku mayne rawistiyan yan jî gehiştîne negehiştîne yan jî hatîne embarkirin û nehatîne virêkirin Evana jî ziyanên ku bi wana têne xemlandin yan jî têne texmînkirin 500 milyon dolarên Emrîkî ne. Ev bi tenê dahata yan jî sektora naftê ya ku ziyan dîtiye li Iraqê dema heyvekê de. Li ser mesela dahata navxwe yan jî bila bêjim dahata ne naftî ji ber rawestandina geştên esmanî, Ji ber rawestandina veguhastina esmanî, nehatina geştyaran bi giştî, rawestandina van hêlan diyar e 120 milyon heta ku 200 milyon dolarên Emrîkî ziyan gihandîne Iraqê. Weberhênana biyanî ya rastewxwe ji ber ku hûn dizanin biyanî ji ber evî şerî derketin yanî heta ku karê konsulxane û balyozxaneya jî li Rêzbendiya çareya xeteriyê ye yanî ev e rewşa herî metirsîdar e yanî hemiya karên xwe rawestandîne bi tenê karên gelek gelekê bi lez û fer nebin bi 450 milyon dolaran weberhênana biyanî piştî ku rawestiyay ziyan gehandiye Iraqê. Ev e Iraqê bi giştî de bihên behsa Herêma Kurdistanê jî bikem ka çawa ziyan rastewxwe li Herêma Kurdistanê daye. Hîn zanin yekem tişt eva ku çêbû piştî ku şer dest pê kirî şoka enerjiyê li Herêma Kurdistanê da. Hîn zanin Herêma Kurdistanê kehreba rûnakiya 24 saetî hebû, ew ê kehreba rûnakiya 24 saetî pişta xwe bi gaza kormor ve girê da, gaza kormor piştî ku berhemhînana gazê hatiye rawestandin, ev ê şokeka enerjiyê li hemî Herêma Kurdistanê çêkir dema ku kujandinewey giştî çêbûy, ev cava ku çêbûy. Yekem tişt li ser rawestandina berhemînan û hinardekirina gaza şil yan jî bila bêjim ya malan jî li gel wê ji bilî ku ava bû kehrebe tête bikarînan ez behsê ava ya kurmur bi taybetî dikem ev şoka enerjiya ku çêkirî bihaya xisaretiya wê zerera wê 198 milyon dolar heta ku 205 milyon dolarên Emrîkî bûye. Lê ziyaneka dî jî hebûye li ser mesela enerjiyê. Hîn zanin dahata boriya petrolê got hat ew hate rawestandin. Li gel ava elektrîkê, elektrîk hate rawestandin, dahata bûjê ta di gel meseleyên pêşesaziyê hemî, eger hemiya kom ken dê bîte heta ku 340 milyon dolarên Emrîkî. Ev ew ziyane ye ya ku gihiştiye Herêma Kurdistanê piştî ku ev şere dest pê kirî. Ji bilî wê jî piştî ku balafirxane rawestiyay, piştî ku êdî herekeya geştyarî, tevgera geştyarî rawestiyay, paşar çêbû heta ku 50 milyon dolaran rojane Herêma Kurdistanê zerarê diket. Yanî ev e bi giştî Herêma Kurdistanê û Iraq bi 10 milyar dolaran tenê di heyvekê de zerarê dikin. Ev e bi tenê di dema heyvekê de ye ev 10 milyon milyar dolarên ku behs kirî. Ev ca biçîne ser xala kadî yanî madem 10 milyar dolar in. Madem Iraq welateke pişta xwe bi dahata neftê ve girê didet û neft ya hatiye rawestandin, pa çawa heta nûke em behsê hatina mûçeyekî û du mûçeyên dî jî dikin. Em çawa behsa wê yekê dikin ku heta nûke Iraq yan Herêma Kurdistanê dimayîne li ser pêt xwe. Hindek fakter hene ez ê bi hewa behs kem çendîn xala de sê çar xalaka de xwe vedigirin yan jî Iraq û Herêma Kurdistanê diçin bi rêya wana zêdetir xwe li ser pê bigirin. Yekem tişt em dizanîn yanî rêya deryayî li ber Iraqê hate girtin bo hinartina petrolê lê li gel wê Iraqê rêyên hişkatî yan jî yên bejayî jî hene. Sinorên wê li gel Siûdiyê, gel Urdinê, sinorê li gel Tirkiyê evan hemî rê bi wê çêdikin ku bazirganiya xwe ya bejayî zêdetir lê biket yan jî bikete plan B bo ew ê bazirganiya ku bi rêka deryayê dikir. Ev ca piştî ku ev şere dest pê kirî diyar e ev veguhastina bejayî û ya lojistî 20% heta 40% zêde bûye. Piştî ku ev şere dest pê kirî piştî ku rêyên deryayî hemî hatine girtin. Yanî ew rêya deryayî bi rêya benderên Besra hatiye girtin. Ev ca meseleyeka dî jî heye Iraq yek ji wan welatên zengîn ên navçeyê ye ku yedekeka zêde ya diravê biyanî bi taybetî ya dolarî li ber dest e. Yanî hindek dibêjin 98 milyar dolar weke yedek li ber destê Iraqê ye, hindek din dibêjin ne heta 100 milyar dolara jî gihiştiye ber destê Iraqê weke yedek. Dişêtin ji wê bi kar bînîtin heta ku rewş hinekî asayî çêdibîtin. Yek ji halên dî heye mesela paşketina pareyê petrolê. Dema ku Iraq petrolê difiroşîtin, yanî dema ku ez dibêjim bo nimûne heyva êk petrol firotiye, parê firotina neftê yê Iraqê yê heyva yek yan yê meha yek, heyva yek bi xwe nayê, piştî wê bi du sê meha têt. Yanî dema ku em dibêjîn şer heyva du dest pê kiriye, lê petrola heyva yek û du heta nûke parê wê negihiştiye nav xizîna Iraqê. Yanî Ev e jî yek ji wan yek ji wan hûkarên baş e bila bêjim bo Iraqê ku tişê di vê qonaxê de xwe li ser pêt xwe bigirîtin ji ber ku hêşta nefta ku firotî li heyvê çûyî bi taybet yek û du heta nûke parê wê negihiştiye bes dibîtin piştî wê bi du sê meha bandorê biket ji ber ku nefta wê neçûye û eger hado neft jî çû parê wê jî dê hêta hêşta hête paşkeftkirin yan jî paşêxistin yan jî texîrkirin û gîrokirin. Xaleka dî heye em vê bala bikişînime ser eger hato. Ev hemî li ber destê Iraqê neman. Mesela rêya bejayî neşiya ew ê feraq yan jî bûşayiya rêya deryayî pir biket. Eger hat û yedekê wê jî li ber dest neba yan her kêşeyek bû yedekî da çêbû. Ya mesela diyê parê petrolê jî hemî serif kir xeric kir. Iraq rêyeka dî heye. Endamê Lijna Darayî yê Parlemana Iraqê di xulên borî de û nûke jî endam Parlemanê Iraqê ye Cemal Koçer got, Xaleka dî li ber destê Iraqê heye ew jî meseleya Wergirtina qerzan e, deynkirina pare ye heta ku rêyek vedibîtin ji bo Iraqê. Yanî Iraq heta nû ket vê qonaxê de li gor zanyariyan heta du heta sê mehê dî jî dişêtin xwe li ser pêt xwe bigirîtin bi başî kêşe bo meseleya sîwleya mûçey bo çênebîtin yanî xizmetguzarî li Iraqê berdewam bin ez behsê xizmetguzariyên xelkî dikem ji meseleyên emnî ez bi meseleyê behs nakem ez behs meseleyên ewlekariyê dikem Iraq dişêt xwe li ser pêt xwe bigirîtin bi bêguman heta du sê heyvê dî.